Niha jî birêz Ferhad Temî endamê Desteya Cîbicîkar ya Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriya ji bajarê Dirbêsiyê mêvanê min e. Dem baş birêz Ferhad, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de ji me re behsa bûyerê bike ka kengî çêbû, çawa çêbû ev bûyer, çawa otombêla te hate şewitandin? Spas, spas kekê delalê. Spas. Ser serê min, ser çavê min. Gelekî kêfxweş dibim ku min min beşdarî programa xwe kir bi rastî. Bi rastî ew saet 9:30 bû ez hundirê malê razayî bûm. Min dî wilo gurmîniyek hat, hewar çêbû ez rabûm ser berkonê seyara min di binya xanî rê de ez qata di damim lê nerî got seyara min di agir de xemilî bi rastî. Ez daketim karebe jî tune bû, ez daketim jêr dikan li cem hebû min dikan vekir, me motorek hebû cem me şewlan mexsele hebû me mexselê me wê ve mirand rast. Ev wilo bi mer çêbû. Îca piştî wê me me ji derdora xwe pirsî ino ev çi bû çawa bû, hînê te dî saet 9:30 bû karebe jî tune bû, dinya germ bû alem ji derve bûn. Got got a çiwanek li aliyê te ez şara kornîş im. Ew şarak wek bê çûn û hatinek ji çep û rast tev diheyî li aliyê ê pêla çep sekinî bûn sê heb sê xort gojê daketin kevir li li belora wê a dawiyê xistin şikenan dibûn û sê qumbelê ê ê ê benzînê avêtin hundirê ser got avêtin hundirê serê got me kir hewar kir gazî got ew jî Reviyan û got hinek jî di hundirê vanê jî de hebûn li hêviya wan bûn. Got ketine û reviyan û çûn. Baş e. Ev bûyer wilo derbas bû. Mamoste Ferhad, nêzîktirîn navenda asayîşê em bêjin dezgeheke PYD'ê ji mala te nêzîktirîn li ku derê ye? Nêzîktirîn xal, nuqta. Wellahî mamosta yanî bi rastî ji te re bêjim mane wek dibêjin ofîsê wan pir in yanî bi dehan e yanî ez tişkî tenê ez dikarim ez bêjim ji ber ku ew ew wek desthilateke ew berpirsiyareke di ber bajêr de yanî çi bûyerê ku çê bibin di hundirê bajêr de Ew in yanî kîjan ofîsa wan be ez ez bi rastî şev bûm min wek şexs min bi çavê xwe nedî bes ew berpirsiyar in yanî ew ne bûyera ewilê ku di hundirê bajarê Dirbêsiyê derbas dibe yanî ne ne seyara trombêlan tenê hatî şewitandin zêdeyî deh trombêla di hundirê Dirbêsiyê de û ofîsê encûmanê hatine şewitandin û yek tenê ranegihandine ji bona dadgehê ji bona ku karibin wan bigirin û bêjin ev kesanê hanên û vama wan hukm kir yanî ana gerek ew kamîratê wan hene karibin van şexsanê hanê bigirin wan biqedimîn ji mehkemê rê û eşkere û bêjin xeyo evanê hanê va ev karê hanê kirine. Wê çaxa ku gidan nexê di sukra wan de yanî ji xerî wan pê ve kiyê van kara bikin yanî bi rastî. Berê tu cara tu hatiye gef li te hatine kirin mamoste Ferhat? Wallah gefeyeke me hatî girtin di 2017 de bû wê çaxê ez di emîndariya giştî ya ya enekesê de bûm. Em wê çaxê em 23 heb hevdûr hatin girtin 24 saeta em li cem wan man. Jê pê bi rastî tu gef li min nehatine xwarin yanî. Baş e piştî ew wek dibe wek liv û tevgera me wek enekesê Ez ana ez ez xocehiya bajarê Dirbêsiyê dem ya ciwan el şehîd ciwan el Qutna dem e. Belê. Ofîsê me şewitandine ya em mecbûr dibin yanî me herin gundekî em ê tevdî têkevin tirimbêla me em ê herin ber çavê wan derbas dibin lê nerin çaxê ku wek dibêjin beyana a civata me derdikeve a heyvane ez dadixim ser sefha xwe yanî min nas kir. Ji ber vê hayî belkî yanî ew bêtir wek dibêjin çavdêrî kirin û ev karê hanê belkî bêtir kirin jî yanî. Baş e. Ji duh ve ji dema ku bûyer rû daye, otombîla te hatiye şewitandin, tu kesekî hatiye lêkolînek, lêpirsînek ji te kiriye ka kamerayekê temaşe kin ka kê kiriye kê nekiriye? Belê belê ê wan te dî ji wan re dibêjin çi emnil am heye li cem wan. Û cerîme, cerîme munezame heye ew her du jî hatin bi rastî. Her du jî hatin ji me pirs kirin got ka çi çêbû, çi bû, yer çawa bû, we kes dî, we kes nedî. Wekî min aşter anî, min anî ziman, min ji wan re got, min got atişwanek bû, sê şexs jê derbas. Jê derketin, yekî kevir lê da û di do jî molotof avêtin hundirê seyarê û reviyan jî hinek li hêviya wan bûn û ketin seyarê û çûn yanî. Got çi mirin û kamîrat li cem we hene, cem we tune ne em karibin vegerîn? Min got wela ti kamîrat cem me tune bes min got bajar li cem we giş kamîrat in yanî. Baş e mamoste Ferhad. Yanî di nerîna te de ev kiryar û ev binpêkirin di vê dema niha de dema demeke hestiyar ku xelkê Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibe dikevin berjewendiya kê de? Dikevin li salihê kê ne ev kiryar û binpêkirinên ku rû didin? Walla birayê delal yanî bi rastî ev ev wek te anî ziman yanî ev rewşa a go go Rojava gotêr derbas dibe bi rastî rewşeke gelkî gelkî zor û gelkî giran yanî ji neheya ne kahrebe heye û ne av heye canan û ne mazot heye û ne benzîn heye û gefê tirka ser serê me û miletê me bi rastî di hala tirsê de ye. Yanî gerek ev rêveberiya hanê bêtir xedemata û îstiqrarê û xweşiyê bêtir çêke tu nas kir. Rojava got ev karê got tên kirin. Û wek dibêjin ev kesê ê ku vî karê hanê dikin wana qedbîne ji mehkema re ên qenaetê min de ez dibêjim ev karê hanê dikeve xizmeta dijminê me de yanî. Yani em em dixwazin nekî istiqrar çêbibe, nekî hêvî çêbibin, ev gefê hanê em bêtir em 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 destê xwe têxin destê hevdu, em yekirêziyê bifikirin, em karibin mala Kurd ava bikin, em karibin Li dijî neyarê xwe bisekinin we çawa ku ev karê hanê wek bajarekî Dirbêsiyê wilo biçûk ku ofîsa ofîsê di sê çar cara bê şewitandin û deh seyare tê bê şewitandin bi rastiya vê qeleqekê cem alemê çêdike. Hela di dev ji wed'ê ê dewlî û karê ku di hundirê welatê me çêbûn gefê li me tê xwendin û Efrîn çû, Girê Spî çû, Serê Kaniyê çû û heta niha bin gefa din û û Başûrê Kurdistanê nefsa emelî gerek ana em destê xwe em her çar perçeyê Kurdistanê em destê xwe têxin destê hevdû em têkeliya hevdû bikin em xwe hevdû xurt bikin wê çawa got vî rengê hanê bi rastî ne istiqrar heyî û dikeve xizmeta dijmin di dereca ewil bi rastî. Gelek spas ji bo mamosta Ferhad Timî endamê desteya cîbicîkar ya Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriye ku ji bajarê Dirbêsiyê mêvanê bibû gelek spas ji bo beşdarbûna te.